Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan, îbadet însan lazim ji Xwedê Teala ra bike heta ku Xwedê Teala ecelî xwe distînê. Ne îbadetê bikî ji Xwedê Teala ra bes sirê rê melûm. Ew di mehê rojê de, ew di îdan de, ew di înan de na. Xwedê Teala bi Hebîbê xwe Muhammed ra eleyhî selatu weselam got, We'bud rabbeke hetta ye'tiyekel yeqîn di Quranê de Xwedê me re dibêje. Û ya Hebîbê min, îbadetê ji Rebbî xwe re bike heta mirinê. Ne ku di rociyan de, ne ku di înan de, ne ku di îdan de dînî xwe em fehm bikin gelê misilmanan jê re bikin heta mirinê, heta ku Xwedê Teala ecelî xwe distînê, heta ku Xwedê rihê îsîn kaş dike. Va îbadeta doxê ya gelê misilmanan. Îbadeta ku Xwedê Teala dixwaze. Xwedê Teala di Quranê de me re dibêje û Pêxember aleyhî selatu weselam re got, Festeqim kema umirt, Îstîqame, rê Xwedê Teala de bimeş, bînî ku Xwedê Teala dixwaze. Îstîqame ji Xwedê Teala re bike, îbadetê jê re bike, bînê ku Xwedê Teala dixwaze ne bînê ku tu dixwazî. Ne bînê ku nefsê me dixwaze. Serê boş wî tu nimê bikî, serê çûyî îşî xwe tu biterkînî nimê, bes tu di înan de bikî, bes tu îdan de bikî na. Festeqim kema umirt, Xwedê Teala di Quranê dibêje îstîqame bike, rê Xwedê here, gor Xwedê dixwaze ne gor nefsê te dixwaze gelê misilmanan. Vê Xwedê Teala me re dibêje. Ji alimekî celîl pirs kirin. Got hinek milet hene di sirê munasebatan de, rê melûm de, di rûciyan de, di înan de îbadetê bes Xwedê Teala dikin. Got bi'sel qewm, ew qewmekî, miletekî qedr û qîmetê Xwedê nizanin. Dinî xwe fehm nekirine. Ew miletekî neyrind e. Paşora wanî tê gotin. Eno di munasebatan de, di înan de, di îdan de, di rûciyan de bes tenê Xwedê me haşe heye. Û eger rûcî qediya Xwedê naqedê haşe Xwedê Teala. Nimî naqedê. Quran naqedê. Îbadetê Xwedê Teala ne girêdayê bes bi rûcê de û rê melûm de na. Îbadetê Xwedê Teala sal danzdeh mehê Xwedê Teala hê gelê misilmanan. Xwedê Teala di Quranê de me re dibêje, Wela tekûnû kelletî neqedet xezleha min ba'dî quwwetin enkâtha. Mebne wek jinkek hebû li Mekkê ehmaq bû. Teşî dirîsandin. Ba'dî ku teşî dirîsand mezbût dikir, dizmîş dikir, di qetan ji mukurê xwe tîza nida çêdikir. Mebne werga. We emelî xwe şebab kir, Xwedeyî xwe nas kir, rûciya xwe girt, nimiya xwe kir, îbadet ji Rebbî xwe re kir. Ve megerine karê xwe yî berê. Meterkînin înê, meterkîne nimî, meterkîne rûcî, meterkîne Quranê. Nêterkandin gelê misilmanan. Em îbadetê ji Xwedê re bikin gor ku Xwedê Teala dixwaze ne gor ku nefsê me dixwaze. Ne gor ku nefsê me dixwaze.